Ji Stûdya Arkê Azadiya Rojavayê Kurdistanê dem baş. Ez Rêzan Osman ez ê geşta nûçeya demjimêr 6 were pêşkêş bikim, destpêkê de jî giringtirîn ser nûçe. Teqînek li Efrînê rû da û ziyan tenê madî bûn. Amerîka dibêje Rûsya li Sûriyê asê maye û divê Îran jî ji Sûriyê derkeve. Rûsya di hewlên xwe ji bo vegerandina penaberên Sûriyê de berdewam e û serokê Rûsyayê bi şahê Urdunê re jî ji bo heman mebestê peywendî kir. Dubare silav. Teqînek li bajarê Efrînê yê Rojavayê Kurdistanê rû da û ziyan tenê madî bûn. Li gorî jêdereke taybet ku duh roja yekem ya cejna qurbaniyê teqînek ku tê pêşbînîkirin bi riya mayîneke çandî be li bajarê Efrînê li ser riya Racoyê li nêzîkî dermanxaneya Haşim Şêx Nesan teqiya û ziyan tenê madî bûn. Teqîn di derdora demjimêr 8:20 xolekî êvarî rû da û Tu û tu hurguliyê din heta niha bi dest nexistîne. Gundewarê wê bi dehan binpêkirin ji aliyê grûpên çekdar ve tên rûdan û her wiha li encama teqîna mayînên ku ji aliyê PYD'ê ve beriya niha hatîbû çandin li Efrînê welatiyên sivîl dibine qurbanî. Belê temaşevanê hêja ji bo hûrguliyê zêdetir em li ser vê mijarê bizanin û rewşa Efrînê bi giştî me mêvandariya çalakvana Kurd Aras Elo kiriye. Dembaş Aras Xan. Dembaş. Aras Xan çi zanyariyê te li ser vê teqîna li ser riya Raco li bajarê Efrînê rûdayî çi zanyariyê te li ser hene gelo wek ku hat ragihandin li ser sosyal medya hinek birîndar hene nizanim kuştî hene tune ne rastî ragihandin bi giştî vê tiştê mikur tê behsê nayê kirin ino birîndar ketîne yan jî şehîd ketîne tişkî wisa heye çi zanyariyê te li ser in? Belê. Dihûnê dihûn dema êvarê saet 9 êvarê teqînik li ser rêka Reco li Efrînê çêbû. Li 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 pêşa dîkanekê jê re dibêjin dîkana Hesenê Şûjin ew naskirî ye di hundir Efrînê de ji zû de. Li wî de çêbû ew jî mayînik bû di hundir hawiya gemarê de. Ziyanî bi rastî madî bûn. Gelek ew deriyê deriyê wa dîkanina hatin xarê û lê kesên birî de kesê şehîd tune bûn û li wî dê kesên hazir bûn, kesê de hene ji hevalê me, ji nasê me, ji mirovê me li wî dê rûdinin li wa wek dibêjin li wê taxê rûdinin. Ji me re gotin hema birîndar hebûn ji ber camê wek wa dîkanina wa mehelina gîş hatin xwar ji ber wê birîndar hebûn. Yê bêhtir jî yek ew xwediyê ew ê bû tiştê di tiştê di mewalê hema tiştê wilo difiroşe tiştê eydê ew gelekî ziyan pê bûbû û kesê di wî dê re diçûn û dihatin ji ber eyd bû û gelek milet li derva bû. Baş e Aras Xan, gelo çima her dem û demkî de teqînên wisa di nava bajarê Efrînê yan bajarokên derdora Efrînê rû didin? Bi Xwedê ev teqînina çê dibin ne ji îro de ew tim jî çê dibin timî mabestik jê heye armancik jê heye ew armanca jî ew jî kesêd me li derva mane ji ber ve negerin timî bêjin me a Efrîn aramî tine ye Efrîn teqîn lê hene Efrîn terorist hene em nikarin vegerin û gi kesin ji Kurda jî mane di hundir Efrînê de dibe ew jî koçber bibin koçê xwe rakin û derkevin ji hundir Efrînê û Efrîn vala bikin. Baş e Aras Xan, di nerîna te de kî pişva teqînan e, kî pişva mayînên tê çandin e? Kesê li pişva teqîna gelek in e. Ez dibêjim belkî me belgehîn hene û peymanên hene navbera wan de giş mittefiq in ser wan ji ber vir ji ber vê ji ber ku heyanî ana kesî rêveberiya xwe ji Efrînê re xuya nekirî heta dewleta Tirkiyê jî dema rêveberiya xwe ji Efrînê re xuya bikê ew ê pirsyar bê ew ê Efrînê ji bê biparêzê ji ba teqînina kesê terorist jî we dikin û pkk jî berê çandibûn û kirine û belkî de yanê bi wek erêkirina Tirkiyeyê jî dewleta Tirkiyê jî eger ne bi erêkirina wan ba wê ev kesê terorist derxistana ev fesaîlna ev kesê wilo dikin. Wê derî wek dibên seytara û hewaciz li hember Baş e Aras Xan, tu dibêjî hemî mutefeq in li ser rewşa Efrînê û li ser va mayînê tê jî. Mebesta te kî û kî, kî alî ne bêtir? Aliyê îro rêveber wek em dizanin Encûmenê Sivîl rêveberiya Efrînê dikine, asayîş û polîs li ser bi Encûmenê Sivîl in. Yanî mebesta te kî ne ev kesên rêkeftîne li ser van teqîn û mayînê li Efrînê tên çandin? Kesê dibin ew ev peymanî hene navbarê ev kesê dibin em leşgerê azad in û pkk va wek dibin ev tiştê tekez dikê ser va yekê jî dema miletê me kê vegerê her car dema hacizê pkk wan berdê ya yê leşgerê azad bernadê dema ê pkk berdê leşgerê azad wan bernadê ev jî îtîfaqiyeke navbera wana da û tevê tirkî jî okê dikê ji wana giştika ra dibêjê erê kiriyê ji wana ra. Ji ber karê her dua jî biskinîne karê va leşgerê di azad kesê di bin navê leşgerê azad ra kar dikin kanê derxîne ji Efrînê karê biryareke bistînê va tiştina biskînin li hundir Efrînê ev giş mutefîqine pkk û rejîma Esed ji ber pkk jî ew jî ê rejîma Esed in em nikan bên pkk ji ber rejîma Esed destê xwe di Efrînê de heyanî ana heye biriya wan Û ev kesê dibên em leşgerê azad in e, ew ne hatine bi hiqd û kîne û bi dilreşî hatine Efrînê talan bikin û heyanî ana jî talan dikin û miletê wî dikin bin îşkenciyê û wan dikujin ji ber ku giştê va Efrînê vala bikin û koçber bibin û derkevin dervayê Efrînê. Aras Xan, çareserî çi ye ji bo rewşa Efrînê? Çareserî ew e derya vekin li pêşa miletê me û kesê di muxeyemata de dijîn. Ana li ser li ser îdê roja berî îdê bi dehroja nêzîka 40 kesî navbera rêxistinê sivîl û komel û rêxistin û dezgehên sivîl mor kirin ku milet vegerî ew jî banga miletê me bî li hundir muxeyemata xastin vegerin û bi hêvî bîn vegerin lê mixabin ew pkk û rejîma rejîma Esed û Şêxalî ew xendeka xendeq kûlan e, dûrdera muxeyemata bi kûrbûna neh mitra, ferebûna pênc mitra, milet nikare were kemîna ji wan ra digirin, nêlin milet derbas bê were hundir Efrînê. Ya dudwa jî dibê Tirkiye xuya bike rêveberiya xwe ji Efrînê ra, ji ber ew di Efrînê de, ew hat guazê Efrînê rizgar bikim. Nehat wê Efrînê kesina jê derxê û kesina ji wan pîstir, ji wan xerabtir têxînê hundir Efrînê. Baş e Aras Xan tu dibêjî xelk dixwazin vegerê xelkê di nava kampa Fafînê û kampa derdorên Helebê wan de. Baş e ew ew xelke yanî çi bilgeyê te hene li ser wî xelkê ku dixwazine vegerin. Her çend de tu xwe di heman demê de bêjî ev teqînên çêdibe dibe ku destê va grûpan be dibe ku Tirk pij be yan PYD û rejîm pij be. Yanî tevlihevî di nêva van nerîna de heye. Gelo ev xelkana eger vegerê ma ne gerege aramî hebe, hinek rewş baştir bibe heta ku xelk vegere? Yanî tu çawa dixwîne rewşê li Efrînê niho? Dema dema milet vegerê belê banga wan bû û milet tevî ev tişta gî jî li Efrînê heye aramî jî tune ye û întîhakat jî hene û eşkencî jî hene lê dîsa jî ewna ewna dibên em ê vegerin ji ber muxeyemata wed'ê wan gelekî sê ye derman nîne jiyan nabê gelekî sext e rewşa wan a dema vegerin îro îro li gundekî dema 50 mal kurd hebê ne wek 200 mal kurd hebê milet bi wek dibên piştgiriya hevdi dikê û dema milet vegerê ew kesê di xaniyê di wana de di malê wana de di erdê di wana de ew ê derkevin herin ji hundir Efrînê û belkî biryarên din jê derkevin wê Tirkiye jî diqutatê ser çêbin wê mecbûr bibê qereratê nabistînê û çareserîkê bibîne ji va miletî re. Di dema dawiyê de gotgot derketin kesên çalakvan mîna mamosta Azad Osman li ser ragihandinê behsa wan kesan kir ew kesên di kampa de dimîne dibe ku pey em bêjin MSD û HSD hêzên qesedî yên ser bi MSDê ve derdora 1200 nizanim 1400 kesî amade kirîbûn ji bo şerê Idlibê ji xelkê me ya Efrînê di nêva kampê de. Çi agahiyê te li ser vê hene vê vê zanyariyê? Belê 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 mixabin eva eva rast e û ji zû da ye 1300 kes bûn navbera keça û xortê me yanî ne bes e ev 20,000 xortê me di hundir şoreşa Sûriye de xûna wan rojandin di cihekî ne rast e û ana jî ê wan bibin tev tev ê rejîmê wê li êrîşa êrîşa Idlibê bikin ana jî Niblê û Zehra ê boş dikin belkî vala dikin belkî wê ji wî de da êrîşê bibe bavên Idlibê û ev jî tiştekî çê dike miletê Idlibê wek dibên heq dike jî nirînekî ser Kurda dibê Kurd tîrerûst. Kurd bi rejîmê re ye, Kurd ne azadiyê naxwaze, Kurd ne ne bi azadiyê re ye, Kurd ne bi şoreşê re ye, Kurd terorîst e, Kurd miletê sivîl dikoje. Ev jî nakeve xizmeta tevgera Kurdî. Aras Xan, Hîro roja duwem ya cejna Qurbanî ye. Gelo cejn li Efrînê niha çawa ye? Mixabin cejn li Efrînê ez bawer dikim wê wê ne baş bê ji ber miletê me koçber e, ji ber kesê li Efrînê dijûn belkî her malekê du kes tê de bin lê hemanî malbatê din giştî koçber in û kes jî venegerî ew miletê li hundir Efrînê jî bi hêvî bûn ew vegerin malê xwe wek dibin amadiya xwe kirin malê xwe ji wan re vekirin wê ser îdê wan pêşwaziya wan bikin ew venegerîn. Ew jî gelekî wek dibên dilêş bûn li ser wana û dûra jî ew yanî ne wê ne bi keyf bin li ser eydê. Baş e, cejna cejna kesatiyên wek te ji derveyê herêma Efrînê îro penaber in, cejna we çawa derbas dibe? Bi Xwedê em jî wekê hundir Efrîn in û belkî bêhtirî wan jî em pê nehesîne wek dibêjin tu qosê cejna hene ji ber em dûr in ji miletê xwe ji welatê xwe û tevî miletê me îşkence jî dibînê û miletê me koçber jî û miletê me li ser riyayê jî û gelek pêlan li serê wan tên gerandin em pê nehesiyanê eyd heye û em dibêjin em cejna me wê ne rast bê û cejna me yê ne baş bê. Tag Efrîn wek berê aramî lê vegerê, ana jî her derê zêdetir dibe kesên biyanî dîsanî tên, tên her roj tên, di riya Cindirêsê re dikevin hundir Efrînê, her gundikî eger sih mal bû dibe pênci mal, zêdetir dibe, riya ji giya re vedikin, bes tenê ji miletê me re venegerin, vegerin miletê xwe. Em jî cejnê nakin, em jî dengê xwe didin wana û em dibên ev cejna, em bi hêvî ne ev cejna bibe cejna aşitiyê li ser alemê giştî û li ser Efrînê me bi teybet û miletê me. Xanim Aras, ez cejna te û cejna tevahiya xelkê Efrînê pîroz dikim di roja duwem ya cejna qurbaniyê de. Gelek spas ji bo beşdarbûna te di boltena me de. Gelek spas. Yekem roja Cejna Qurbaniyê di nava pêşmergeyên roj de çawe bi rê ve çû, em ê ji we re bi riya kamîra arkê berçav bikin. Temaşevanên hêja ez Cejna Qurbaniyê li we pîroz dikim, vê carê ez ê Cejna Qurbaniyê ji nav leşkerên roj ji we re berçav bikim. Li gel me bin. Tevî berî her tiştî bi xêr hatina we tiyam. Cejna Qurbanê cenabê Serok Barzanî pîroz tiyam. Li Cejna Qurban li hemî pêşmergê qehreman pîroz bîtin. Li hemî malbatê şehîda pîroz bîtin. Bejna xwe diçemîn li hember giyanê wan şehîda ku xîna xwe li hember vî welatî de riştî. Bi xêr hatina we tiyên û hîvîdarîn ku ev cejne Cejna bihêtin, bibîte hêvinê serkeftinê û dewletbûna xwe kurdî bibînîn. Bi izna Xwedê, bi hîmmeta û seya serê vî pêşmergê qehreman, bila çi dijminek, çi cara jî wê hizrê neketin, ku dê şêtin, wekî gotî pîlangêriyê dixwe bi dijminkariya xwe tesîrê bigihînî te Kurdistanê. Seya serê vî pêşmergê qehreman her kesekê wê hizrê biketin xiyala wê xwe ve. Bila vê hesabê biketin dê qoçanê digel çiyayê di Kurdistanê ketin. Bi xêr hatina we tiyam û daxwaza serkeftinê bû hemî hevala efser û pêşmergê di xwe dixwazîn. Destxweşiyê li wan tiyayîn ku di hemî munasebeta de her demekê di hazir in bo erkî her tiştekê pê bête rastspardin. Yanî bi cantirîn şêwaz hazir in bo her tiştekê û her egerekê neçaverêkirî ku bête pêş. Serok Mesûd Barzanî û tevahiya Pêşmergê Rojava û malbatê şehîdên Kurdistanê hemiyê û malbatê şehîdên Leşkerê Roj. Înşallah ev cejna bê em li Rojavayê Kurdistanê bin cejna xwe li Rojavayê Kurdistanê bikin bi serbilindayî û serberzî. Bes yanî heta kengî yanî Kurd bê ku bixezibin rabin rehmê nema kesî dikin. Wextik bê ku Kurd hat xezibî rehmê nema kesî dikin. Wê wê tar û hişk bişewitîn. Va ez vê vê rîsalê bi cihên Mutehîda re û ji Emrîka û ji Rûsya re bilxas. Temaşevanên hêja wekû ku hûn dibînin cejna qurbaniyê di nav leşkerên roj de bi vî awayî rêve diçe. Di destpêkê de efserên leşkerên roj seredana batalyonên xwe dikin. Niha jî li gel me bin em ê di dema bê de seredana xalan bikin li gel me bin. Û pîrozbahiyê cejna qurbanê digehîne cenabê Serok Barzanî. Herwesa pîrozbahî cejna qurbanê bo malbatên şehîda û pîrozbahî bo hemî pêşmergey û îşilla cejna bê cejna dewletbûna Kurdistanê bît. Cejna hemî Pêşmergê Kurdistanê dikin serwer Serok Mesûd Barzanî. Bi rastî îro em hatin Serngera em pîrozbaya cejna qurbanî ya Pêşmergê xwe dikin hevalê xwe dikin û înşallah sala bê cejna bê em Rojavayê Kurdistanê bin. Îro roj roja gelkî xweş e. Em vê cejna hanê, cejna qurbanê li taybet li cenabê Serok Mesûd Barzanî dikin û hemî hevalê xwe yê pêşmerge dikin. Roja gelekî xweş e heger îro roj em gel hevalê xwe ne di sadira de û em berevaniyê di ber welatê xwe miletê xwe dikin û di ber welatê xwe dikin û em gelkî kêfxweş in heger roja ku lo em tev di pevre nin. Peyama me di vê roja pîroz de em dê payeteka Quranê dest pê kein. Ewa dibêjîtin, Bismillahir Rahmanir Rahîm, We'budu Rabbe hadel Ka'beti lezî at'amekum min cu' we amenekum min xewf. Û temam ev her du tişte ne miletê me li Rojavayê Kurdistanê gelek pêdivî ye. Jiyaneka bi refahiyet û ya baş û êminahî di li ser xakê xwe û ser xaniyê xwe ve. Peyama me bo leşkerê roj cejna hemiyat tawî pîroz dikein bi taybet ya xêzanên şehîda û birîndara û hemî xêzanên pêşmergên me yê leşkerê roj û leşkerê Kurdistanê hemiyê. Em hîvî dikein cejnê bêt de înşallah em li Rojavayê Kurdistanê bi rehetî û tebayî em nav xêzanê xwe de li Rojavayê Kurdistanê bikein eve. Di her barodoxekî wextê li ser miletekî de tête bikarînan guhartina wî ne di destê wî miletî de ye. Yanî bîra hemî kurdê me yê Rojava tê di wextê nekse 75 ê em beref Îranê çûyîne vel sala 75 ê bû li sala notoyekê taze mecal çêbû ku em bizivirîne welatê xwe welatekî ava keyne ve ev prosa ya di Sûriyê de çêdibît bi taybet û Rojavayê Kurdistanê bi bi giştî jî em şên bêjîn tişteke yani tewequat û qudratê leşkerê me bi tenê danînin tiştê dewliyê tê de heyn dest gelekê tê de heyn eve jî piçeka sebrê dixwazî te velê vê wextê jî de em narîn nexwar yani em ji bîr nekin leşkerê roj 200 300 pêşmergeha dest pê kir ev rû maşallah sê hêz û firqek yanî yê jê çêbûyîn û perwerdê di berdewam yê têne kirin hazir yê di baş yê têne kirin eve jî hemî mijde ne ku wextê em diçîn bi hazirbûneka geleka baş vegerîne welatê xwe bi destekî xalî neçîne ve. Destpêkê di vê roja pîroz de pîrozbahiya Hemû pêşmergên leşkerê roj pêşmergên qehreman dikin. Her wiha pîrozbahiya Serok Mesûd Berzanî dikin. Malbatê şehîda û sersaxiyê ji birîndarê xwe re dixwazin ew ê kî bi canfîdayî şerê terorîstên DAIŞ kirî. Her wiha pîrozbahiyê li gelê Kurdistanê dikin. Bi hêvî ne kî rojên pêşiya me bêhtirî rojê xweşî û rojê serkeftinê mezin li hember dijmina bêne çêkirin. Serokê netew Serok Barzanî pîroz dikin û bê cejnê pîroz pîrozbahiya hemî pêşmergê Kurdistanê dikin taybet pêşmergên leşkerê roj û hemî dayikên şehîdan û malbatê birîndaran û di demê bê de hêvîdar im em va bûneyê xwe li Rojavayê Kurdistanê li dar xin û hêviya Kurdistaneke serbixwe û azad. Temaşevanên hêja bi vî awayî cejna qurbaniyê di nava leşkerên roj de di sengerên pêşî yên berevanî de birêve diçe. Efserên leşkerê roj seredana xalên berevanî dikin ku ew jî di nav leşkerên xwe de di nav leşkerê roj de cejna xwe ya qurbaniyê birêve dibin. Ji sengerên berevaniyên leşkerê roj Zêd Hesen Ar. Her yek ji Amerîka û Rûsya daxuyaniyên dijihev derbarê Sûriyê derdixin. Amerîka dibêje Rûsya li Sûriyê asê maye, Rûsya jî dibêje Amerîka dixwaze astengiyan li pêş avakirina Komîteya Destûrî ya Sûriyê re dirust bike. Her yek ji Amerîka û Rûsya daxuyaniyên dijî hev derbarê Sûriyê derdixin. Amerîka dibêje Rûsya li Sûriyê asê maye. Rûsya jî dibêje Amerîka dixwaze astengiyan li pêş avakirina Komîteya Destûrî ya Sûrî re dirust bike. Rawêjkarê Ewlekariya Netewî ya Amerîka John Bolton di hevdîtinekê li gel ajansa Reuters got ku Rûsya li Sûriyê asê maye û li piştevanekî ji bo dubare avakirina Sûriyê piştî şer digere. Bolton her wiha got ku Washington xwedî dest e di danûstandinan bi Moskowê re, ji ber ku Rûsya di dema niha de li Sûriyê asê maye. Li ser hebûna Îranê li Sûriyê, Bolton got ku Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîkayê dixwaze hevkariyê bi welatên din re derbarê Sûriyê bike, lê bi mercê vekişandina Îran ji hêzên xwe ji Sûriyê û ew yek jî wekû merceke pêşdem bi nav kir. Bolton got, Berjewendiya Amerîka li Sûriyê ji nav birina DAIŞ'ê ye û rûbirûbûna metirsiyan derbarê hebûna grûp û hêzên fermî yên Îranê li Sûriyê ye. Derbarê daxuyaniyên Amerîkî li ser Rûsya, Maria Zakharova, berdevka Wezareta Derve ya Rûsya di daxuyaniyeke rojnamevanî de bang li welatên Rojavayê di serê wê de Amerîka kir ku nirxandineke hişmendiyane li ser rewşa Sûriyê dûrî babetên ciyosiyasî pêk bînin. Zakharova her yek ji Amerîka, Brîtanya û Fransa bi astengkirina hewlên avakirina komîteyeke destûriya Sûrî tometbar kir û got, Êrîşa sêalî ya ku di çardehê Nîsanê de li ser Sûriyê bi bihaneya bikaranîna kîmawî ji aliyê rejîma Sûriyê ve rê neda pêşxistina dînamîkî ya proseya avakirina komîteya destûrî bi ser bikeve. Amerîka û Brîtanya û Fransa gefa bersivdanê xwarin eger rejîma Esed kîmyawî ji bo kontrolkirina Idlibê bikar bîne. Di daxuyaniyeke hevbeş de her sê welatên navborî fikara xwe ya mezin der barê egera encamdana êrîşeke leşkerî li ser Idlibê û encamên mirovî ji wê êrîşê nîşan dan. Welatên navborî di daxuyaniya xwe de dibêje, Dibêjin ku helwesta wan ji bikaranîna çekên kîmyawî ji aliyê rejîma Esed ve nehatiye guhertin û ew ê bersiva guncaw derbarê her bikaranînekê de bikaranînekê de bidin. Daxuyaniya Amerîka, Brîtanya û Fransa hevdemî wê yekê tê ku pênc sal li ser êrîşa kîmyawî ya li ser Ğoteya Şamê re derbas dibe. Rûsya ragihand ku pêwîst e penaberên Sûriyê vegerin welatê xwe û Amerîka bi rêgirî li vegera wan penaberan tometbar kir. Serokê Rûsya li gel hevşanê xwe yê Urdunê vegera penaberên Sûrî guftûgo kirin û Rûsya Amerîka bi rêgiriyê li vegera penaberên Sûrî tometbar dike. Serokê Rûsî Vladimir Putin di peywendiyeke telefonî de li gel Şahê Urdunê Abdallah El Thanî krîza Sûriyê bi giştî guftûgo kirin her wiha tekezî li ser giringiya hemahengiyê di navbera her du welatan de û giringiyeke mezin dane kar ji bo gerentiya vegera penaber û derbederên Sûrî ji bo welatê xwe. Hevdemî vê yekê Wezîrê Derve yê Rûsya ragihand ku Rûsya wê alîkariya welatê Lubnan bike ji bo vegera penaberên Sûrî û Amerîka bi rêgiriyê li vegera penaberan tometbar kir bi riya redkirina alîkariyê di dubare avakirina Sûriyê de. Lavrov di civîneke xwe de li gel hevşanê xwe yê Lubnanî Cibran Pasil ragihand ku Amerîka girîngiyê dide dubare avakirina deverên ku opozisyona Sûriyê tê de dijîn, lewma bûye rêgir li vegera penaberên Sûrî li gorî axaftina wî. Ji aliyê xwe ve Wezîrê Derve yê Lubnan Cibran Basîl di heman civînê de ragihand ku bêhtirî milyon penaberên Sûrî li Libnan dimînin û tekez kir ku niha tu sedem nîne ku ew penaber li ser xaka Libnan bimînin. Beriya niha jî Amerîka ragihandibû ku ew beşdariyê di dubare avakirina Sûriyê de nakin eger krîza Sûriyê bi dawî neyê, ev jî bû cihê nerazîbûna Rûsya ku Amerîka bi têkdana rewşê û rêgiriyê li vegera penaberan wesif kir. Moskow beriya çend rojekî pêşniyara amadekirina çend grûpan li welatên Urdun û Libnan ji bo vegera penaberan pêşkêşî Amerîka kiribû. Got karê wan grûpan rêkxistina vegera penaberên Sûrî ji bo deverên ku hatine kontrolkirin ji aliyê rejîma Sûriyê ve. Ji destpêka şoreşa Sûriyê di 2011 de piraniya xelkên Sûriyê berê xwe dan welatên derdora Sûriyê yan jî welatên Ewropayê ku niha bêhtir ji 5 melyon û 600 welatiyên Sûriyê penaber bûne. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan di raporteke xwe de hejmara êrîşên kîmyawî yên ku li ser Sûriyê hatine rûdan û hejmara qurbaniyên van êrîşan belav kiriye. Tora Sûriye Mafê Mirovan ragihand ku 221 êrişên kîmyawî li Sûriyê hatine rûdan ji aliyê rejîma Sûriyê û rêxistina DAIŞ'ê ku piraniya wan li ser Ğûta Rojhilat bû. Tora Sûriye Mafê Mirovan di raporteke xwe de ragihand ku rejîma Sûriyê 216 êrişên kîmyawî pêk anîne, di nav wan de 183 êrîş piştî êrîşên li ser Ğûta Rojhilat. Ji aliyê xwe ve rêxistina DAIŞ'ê jî pênc êrîşên kîmyawî li Sûriyê pêk anîn. Di encama wan êrîşan de derdora 1461 kesî hatin kuştin, di nav wan de 1397 sivîl, tê de 185 zarok û 252 jin jî hebûn. Her wiha 57 çekdarên opozisyonê û heft dîlên rejîmê ku di zindanên opozisyonê de bûn hatin kuştin û derdora 9753 kesên din birîndar ketin. 33 kes beriya biryara Encûmena Ewlehî ya hejmara 21 18 ya taybet bi jinavbirina çekên kîmyawî li Sûriyê û derdora 183 kes piştî vê biryarê jî hatin kuştin. Mezintirîn êrîş li ser Ğûta Rojhilat û Rojava bû di 21 Tebaxa sala 2013 de ku di encam de 1127 sivîl, di nav wan de 107 zarok û 201 jin jî hebûn hatin kuştin. Êrîşa Xan Şêxûn di heftê Nîsana 2017 de bû ku di encam de 91 sivîl, di nav wan de 32 zarok û 23 jin jî hebûn hatin kuştin. Di heftê Nîsana 2018 de êrîşa Dûma hat pêkanîn ku di encam de 41 sivîl di nav wan de 12 zarok û 15 jin jî hatin kuştin. Wek duh pênc sal ser komkujiya Ğûta Rojhilata Şamiya kîmyawî re derbas dibe û hinek dîmenên nuh hatin bilavkirin. Di roja 21 heyva heştan di sala 2013 de rejîma Esed komkujiyeke kîmyawî li ser bajarokê Ğûta Rojhilata Şamê pêk anî û nêzîkê 1400 qurbanî lê ketin û piraniya wa jin û zarok bûn. Romannivîsê Sûrî Hena Mîna koça dawî kir. Îro romannivîsê Sûrî Hena Mîna di temenê xwe yê 85 salî koça dawî kir û wesêtnama xwe de nivîsiye di dema ku ez henasa xwe ya dawî ji dest bide ez ê ez ê vê gotinê tekez dikim. Nûçeya mirina min di çi îzgeh û û alavên ragihandinê de bila neyê bilavkirin ji ber ku ez di jiyana xwe de mirovekî sade û sakar bûm min divê ez mirina xwe de jî her wisa bim û min çi kes nîne ji ber ku mirovê min yê nêzîk min baş nas nas nekir. ku ez di jiyana xwe de çi bûm. Romannivîsê Sûrî Hena Mîna zêdetirî 40 berhemî wî yê wêjeyî paş xwe hiştiye û bi cih hêla biborin. Mîna Mesabîh Ziriq, Hîkayat Behar, Nihayet Recul Şuca û her wisa El Mustenqe û çend berhemî din. Serokê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozîsyona Sûriyê Ebdurehman Mistefa ragihand ku Rûsya hê jî kar dike da ku bêje pirsa siyasî li Sûriyê nîne û xwe bi îrada çekê li ser miletê Sûriyê biçespîne. Her wisa Mistefa got, Hevdîtin û peywendiyên navdewletî û lêdwanên ku gelek caran nakok û dijhev in berve aktîvkirina proseya siyasî diçe û em dibînin dê gelek aktîvtir bin eger bi amadebûna Sûriya bi xwe be. Her wisa Serokê Hevpeymaniya Niştîmaniya Opozîsyona Sûriyeyê Ebdurehman Mistefa serbar kir û got, Tevgera bibûre nevegera penaberên Sûriyê û razînebûna wan bi dawetnameya Rûsî ya vegera penabera, tirsa wan ji wê yekê ye dubare binpêkirinê rejîma Esed li ser wan bê kirin. Temaşevanên hêja ji bo em zêdetir rewşa Sûriyê û taybet rewşa bajarê Idlibê gotûbêj bikin, me mêvandariya Serokê Desteya Serkirdatiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê Mamosta Rêzan Şêxmûs kiriye. Mamosta dem baş. Dem baş û cejna we pîroz be. Cejna te jî pîroz be bibore. Lê rastî mijara me gelek giring e dema niha de zelal bînên siyasî jê re lazim e. Lewma me dixwest tu xwendina xwe ji bo rewşa Sûriyê bi giştî û taybet ya parêzgeha Idlibê bidî diyarkirin. Gelo tu niha tabloya Sûriyê ya siyasî çawa dixwîne? Bi rastî roj bi rojê zelal dibe rewşa Sûrî bi tevayî û bi ku de wê herî. Tê jî xuyanîkirin heta niha piraniya van dewletê ku îro Sûrî dagirker dikin wek Rûsya, Îran, Amerîka, Tirkiya û hin dewletê din jî yê ku îro li Sûrî de cihê xwe digirin, ew dewlet xuya dike di bin masê de gihana hevpeymana bi hev re û divê jî tê roj bi rojê ew hevpeyman zelal dibe. Xuya dike yanî keleha dawî ya opozîsyona Sûrî yan jî kê Leşkerê Azad wek tê nasîn li mal Idlibê û ji ber vê jî ez bawer dikim hewldanê ku niha têne kirin gi dorpêçkirina Idlibê û şerekî mezin di Idlib de wê li dar keve. Tişta ku îro nûçeyên îro zelal dike ev Tiştê ku tesrîhatê ke Amerîkî dibêjin, dibêjin yê ma em bi tenê em qebûl nakin ew çekê kîmyawî yan jî kê biyolojî di hundirê Idlib de werê bikaranîn lê wekî din em yanî heya me jê tune û em ne gelekî di ber de ber em ê ne gelekî bersiva wê bidin. Ji ber vê jî zelalbûna wê di ku de tê nasîn, gelo ta niha milyonek kes di Sûrî de hatiye kuştin û li gor raportê wa yê ku zelal bû di hundirê di nûçeyê we de we zelal kir tenê belkî 10,000 kes hatin kuştin bi çekê kîmyawî me ev qa kesê din çilo hatin kuştin. Ez bawer dikim ev ev Tesrîha Emrîkî ya îro ev nake şewqeke keska ji Rûsya re jî û ji Îranê re û ji rejîmê re ku êrîşê berdina bajarê Idlibê. Û Idlib bi temamî ew şer ez bawer dikim şer wê berdewam bê û şer wê dest pê bibê heke ne îro bê ne sibe disbe ya ev şer xuya dike li gor Tirk jî kê di cihê wan Baş e mamoste Rêzan. Yanî tu dibêjî tu dibêjî Rûs û Emerîkan li ser çarenivîsa Idlibê hevran in? Ez wê baweriyê de me ji ber li gor hevpeyman yan li gor levhatina van dewleta yê ku îro di Sûrî de ji warek gelek giring e ew Ti hêzên çekdar di hundirê Sûrî de nema bimênin, ew hêzên çekdar yê ku bimên bi tenê hêza Sûrî bê, ne yanî ew na ne tê wê wateyê ku rejîma Beşar Esed wê vegerê van yanî wê bi tenê hêza wî bimênê yanî ew rejîm bi tenê wê min ne di vê wateyê de ya, tê wateyê ku divê şer di hundirê Sûrî de werê rawestandin bi hemû aliya ji ber ev. Şerê ev hêzên çekdar yê ku di Sûrî de ne kar dikirin ji bo rewşa Sûrî çilo serrast bikin yan krîza Sûrî çareserîkê jê re bikin, her hêzeke çekdar xizmet dikir ji wan kesê ku çek didane wa û bercewendiyê wan di wê dewletê pêk danîn di Sûrî de. Ji ber vê jî ta niha ev şer berdewam e û ta niha jî kê rewşa krîza Sûrî ti çareseriyek siyasî jê re nehatiye kirin. Baş e mamosta ev e tiştê ku li Sûrî çêdibe ne rawestandina şer e tenê vegera rijêmê ye di di vegera kontrolkirina rijêmê ye li ser herêmên cuda cuda li Sûrî de bi piştevaniya Rûsa. Ango em karin bêjin Rûs û rijêm nerîna ew dixwazin diçespînin û disepînin li ser xelkê Sûriyê de bêyî ku Amerîka yan çi aliyê dê helwêstik hebe li beramber wê yekê. Ez ez di wê bahweriyê de me îro rejîma Beşar el Esed belkî ji wan hêzên çekdar yê ku îro Sûrî de zeîftir e. Ew hebûna wê û quweta wê hêzbûna wê nake ne li cem Rejîmê ya hêzbûna wê nake bi van dewletê piştgêr in îro ji rejîma Beşar el Esed heke Rûsya heke Îran e. Ji ber vê jî kê îro wextê gi yanî nîvê erda Sûrî îro nede destê rejîma Beşar Esed tevlû tevlû hêzê wê dikevin ketin Der'a ketin Ğûta ketina wê nêzîkî Idlibê dibin lê ez di wê ez di wê ez di wê nerînê de me ku îro hemû Dewletê ku îro Sûrî dagirker dikin, dixwazin şer bi carekê ew hêzê çekdar nemênin ji bo ku hingî vêce bifikirin çilo çareseriyek siyasî ji rewşa Sûrî bi tevayî re tênin û ew çareserî jî wê ne li gor rejîm bixwazê yan opozîsyon bixwazê, ew çareserî li gor bercewendiyê wa dewleta di Sûrî de bê. Belê mamosta Rêzan lê tişta tişta ku çêdibe li Sûriyeyê rastî Em wisa dibînin, xelk wisa dibîne, dibîne ku hemî diçe berjewendiya rejîmê û berjewendiya Rûsan de, çi tişt neketiye berjewendiya miletê Sûriyê heta wekû îro de. Ez bawer dikim yê ku îro li gotina Polton guhdarî kir, Wextê ku dibêje îro Rûsya di çirava Sûrî de teqiniya. Îro kes piştgêriya Rûsya nake ji bo çilo Sûriya ji nû de ava bike. Ew dibêje ew yek ji mercê me ya ge heke em bixwazin arîkariya rewşa Sûrî bikin divê Îran xwe ji Sûrî vekişênê û divê vê watê û divê ez bawer dikim çareseriyek siyasî wê ji rewşa Sûrî re hebe lê ne di sala werê de yan sala dî de wê ev hînek berdewam bibe lê ez bawer dikim ev dewlet di di wan odê teng de odê di kewalîsê van dewleta de li hevdû kirina gi di pêşeroja Sûrî de li gor destûreke nû Ev dewlet dênin ne opozîsyon ne Sûrî bi xwe dênin. Ji ber vê jî ez bawer dikim ez erdî zê vegerime ser rewşa Idlibê wextê ku îro yekî weke Colanî ew serkirdê Nesra ku derdikevê û ew hişxweşkere dike dibêjê va ez li wir im û sêr bê herêma Idlibê di bin destê min de ya ev ne gelkî rewşa Tirka zehmet dike û nema dihêlê ku Tirk Bi wê bi karibê berevaniyê di ber Idlib de bikê ji ber îro Nesra xuya dike hêza teror tê nasîn li cem van dewleta bi tevayî. Ez di wê bahweriyê de me di dema ev şer li gor Idlibê wê Wê ne şerê dawî be di hundirê Sûrî de, ji ber wê hîn hêzin din jî hêzê çekdar hene divê ew jî kê çekê xwe dênin. Bibûrin. Ji ber vê jî ez di wê bahweriyê de me îro cardî dubare dikim, rewşa Sûrî ew krîz wê ne rawestê, şer belkî rawestê lê krîza Sûrî berdewam e, ji ber ew krîz girêdayî ye bi rejîma Beşar el Esed ve, rejîma ku milyonek kes kuştiya, rejîma ku nîvê Sûrî wêran kiriya, rejîma ku îro heta niha 200,000 kes çarenûsa wî Baş e, ne zelal baş e e, ne mamoste xuya ye. tu dibêjî piştî şerê Idlibê wê pirsa Sûrî bervekî ve biçe. Ez bawer dikim yanî ew krîz wê berdewam bê lê vêca ew dewlet bi. Xwe bi xwe wê vê cel hevdû rûn wê zanibin çilo karibin çareserîkê siyasî li rewşa Sûrî re dên. Wek cardî ez dibêjim wê ew çareserî wê li gor bercewendiyê van dewleta bê wê ne li gor rewşa Sûrî bê. Me wek Sûrî weke opozîsyon me xweşik nizanîbû lewha Sûrî xweşik bixwênin ji ber rewşa Sûrî bi rastî gelkî jî mueqed bû. Yanî divê me bizaniya Îsraîl li cîrana me bizaniya gelek Tirk hene, Îran heye, Hizbullah heye, Amerîka heye, Rûsya heye. Her kesî xwest vê şoreşa Sûrî ji xwe re sûde bigirê, her kesî xwest ji xwe re wênakê têxê xizmeta bercewendiyê xwe de. Ji ber vê jî kê ez bawer dikim pêşeroja Sûrî ta niha ne zelal e wê bi kû de herê, lê ez bawer dikim şerê Idlibê belkî piçkî gelkî jî kê dirêj bike û gelek jî kê înîkasatê wî şerî jî kê di meselê penabere de hebin û ev ê problemeke nû belkî di hundirê Sûrî de werê çêkirin. Di wexta ku îro Rûsya dibêjê gereke penaber vegerine Sûrî, îro sê melyon çar melyon kes di hundirê Idlib de ne, gelo ew penaber wê bi ku de herin, wê berê wa bi ku dê de bê? Yanî hîn asteng û problem û krîz, krîza Sûrî berdewam e û ew krîz cardî ez dubare dikim krîz ew krîza Sûrî girêdayî ye bi rejîma Beşar el Esed ve, girêdayî ye berdewamkirina wê ve, girêdayî ye bi rengê çareseriya siyasî ya ji pêşeroja Sûrî re were danîn. Mamosta Rêzan Şêxmûs, Serokê Desta Serkirdatiya Şapêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê, gelek spas ji bo te tu beşdarî boltena me ya demjimêr şeş bû. Gelek spas. Ciwanekî penaberê Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê di encama bûyereke hatûçûnê de jiyana xwe ji dest da. Duh di roja yekem ya Cejna Qurbanê de ciwanê bi navê Zana Faxir Mihemed di encama bûyereke hatûçûnê de li ser riya Akrê bi giranî birîndar bû ji ber birînên xwe yên giran jiyana xwe ji dest da. Zana bi xwe xelkê gundê Girqafigiyê ser bi Herêma Dêrigê ve ye. Li Herêma Kurdistanê bi dehan penaberên Rojavayê Kurdistanê di bûyerên hatûçûnê de jiyana xwe ji dest didin. Belê temaşevanên hêja em bi vê nûçeyê em gihiştin dawiya geşta xwe ya nûça. Em ê carek dî ser nûça li bîra we bînin. Teqînek li Efrînê rû da û ziyan tenê madî bûn. Amerîka dibêje Rûsya li Sûriyê asê maye û divê Îran jî ji Sûriyê derkeve. Rûsya di hewlên xwe ji bo vegerandina penaberên Sûriyê de berdewam e û serokê Rûsyayê bi şahê Urdunê re jî ji bo heman mebestê peywendî kir. Bi hêviya cejnek xweş ji we re dixwazim her şad û bextewer bin.